Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinek nû û bi xelekek nû ji gotinên pêşiya. Gotina ku me îro jî hazir kiriyê dibêje dê dibistana malê yê. Wateya vê gotinê, maneya wê ji xwe bê niha nas bikin ji welatiyê xwe. Em ê dakevin nava kolanên Dirbêsiyê. Gelo ka welatî wê vê gotinê bi çi awayî bibêjin, bi çi şîrovê bidênê, gelo wê bizanibin yan jî nizanibin. Merhaba. Ser çavê min, serê min. Çavê baş? Sawa bi serê min. Te nas bikin? Ehmedê Felekê ji bajarê Dirbêsiyê me. Hema çi karî dikî? Dikana kehreba li cem me. Şoxlê te çawa ye baş? Hadi elhamdulillah. Ronawlo ronawlo baş diqede. Baş û xwedê diqedîn înşallah. Gotinek me pêşî ya heye. Dibêje dê dibistana malê ye. Mana vê gotinê çi ye? Dê dibistana malê ye mana wê yanî dê medreseyê li malê. Ew zaroka xwedî dike. Terbiya malê kamil destê wê de ye. Zilam ji malê derdikevin dê dimîne yanî çilo ew zaroka radike ew kamil ew yanî li malê giş ew e. Te spas dikim. Ser serê me, ser çavê me. Saet xweş be. Ser serê me. Merhaba. Ser çavê me heval. Çavê baş e? Sexiyetê û zarokê te elhamdulillah. Em te nas bikin? Xêrdîn Enterat, Xêrdî bavê Ehmed. Wey ser çava ser sera. Gotinek me pêşî ye heye. Dibêje dê dibistana malê ye. Mana vê gotinê çi ye? Wallah mana vê gotinê dê ew mesûliya malê ewil û axir e. Xwedê Teala ayet daxil ji bo kê ku wan diwelidê û wan mezin dike heya pirre dikevin. Wan telimên jî heya pirre dikevin wan zewicî vediqetin jî her kê li halê xwe derin yanî ji malê derdikevin. Wê çaxê jî her kê dibe mesûlê xwe. Yanî mesela çima ne bav e? Bav bav ew mesûlê yanî muhimay xas muhimay muhimek din e. Yanî ew jî kar dike wan mesrûfê tîne jinik umûre desirîne. Xwedê sî û cawan umûrê wan desirîne. Baş saet xweş be. Lewşe le heval. Serçavê. Gelekî spas dikim. Spasiya te em dikin. Oxir be. Merhaba. Serçava selamet ahli bi gelkî xêr. Çawê baş? Sab elhamdulillah. Em te nas bikin? Muhammed. Muhammed Îso. Ji ku? Ji Tirbe. Gundê Tirbe. Serçava ser sera. Gotinek me pêşî ya heye. Dibêje dê dibistana malê yê. Mana vê gotinê çi ye? Malê dê yanî a malê ew yanî giş destê dê de yê yanî terbiye destê dê de yê. Zilam mar û nenê terbiye destê dê de yê. Ew zaroka xwe dike ew li wan bixwe de yê û zilam mal namîne. Karê ji der dike. Yanî dê her tişt dê wî dielimîn terbiyê dê wî dielimîne. Terbiye destê wê de yê. Ew ew a mal ew yanî terbiye destê wê de yê. Û zilam mar û nenê. Em spasiya te dikin. Serçava selamet gelek xêr. Saet xweş bêt sağ. Belê temaşevan û guhdarê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Bi gotinê me pêşiya gotina ku îro jî me hazir kiribû dibêje dê Dibistana malê yê, mana vê gotinê, wateya wê, ew jî me ji çend welatiya pirsî, her kesekî û wateyek dayê. Ji xwe wateya wê dê rastiyeke dema mirov ji dê dibe yan jî ji dayikbûn bû, dê bi kar û barê wî zarokî radibe, bi terbiya wî radibe, heta wî bi ziman jî dike. Li vê derê em gihaştin dawiya xeleka xwe, heta xelekek din bimîne di nava xêr û xweşiyê de, xatirê we.